HSD ragihand ku wan kesek girtine ku cotkarên Rojavayê Kurdistanê tehdîd dikir û digot yan hûn ê pereyan bidin yan jî ez ê zeviyên we, erdê we bişewitînim. HSD îtîrafên wî kesî belav kir ku ew bi xwe tê de dibêje ew bi hevkariya mirovekî xwe, xizmekî xwe bi cotkaran re diaxifî û digot, yanî pere ji wan distandin, digot eger hûn peran nedin Ez ê erdê we, çandiniya we bişewitînim. Lê pişta Hêzên Sûriya Demokratîk ew kes girtin, bi xwe îtîraf dike û dibêje wî çi kiriye. Ismî Mihemed Mistefa El Xelef. Navê min Mihemed Mistefa El Xelef e, 1985 an li gundê El Rewza yê Til Temir ji dayik bûme. Di destpêka meha pêncan de ez li gundê Hiwêj bi zavayê xwe Mehmûd re civiyam. Me li hev kir ku wî sîm dane min ku ez bi wan gefan bidim xelkê û pereyan ji wan werbigirim yan jî em ê dexlûdanên wan bişewitînin. Destpêkê em bi Îlyas re axivîn ku aşûriyekî tiltal e ku yan pereyan bide me yan jî em ê zeviyê wî bişewitînin. Yê din jî cotkarekî bi navê Ebû Rîhan e ji Tiltemirê ye, kesekî kurd e û zeviyekî wî li Tiltal heye. Ez pê re axivîm û min gef dane wî ku pereyan bide me yan jî em ê zeviya wî bişewitînin. Piştî demekê ez bi kesekî re axivîm bi navê Casim Ebû Mihemed e û ji Egêdatên Dêrezorê ye ku zeviyekî çandiniyê li Til Hirmiz kirê kiriye. Yan pereyan bide me yan jî em ê zeviya wî bişewitînin û cara yekem milyonek ji me re şand û cara din jî 500,000 şandin. Piştî çend rojan ez ji aliyê Hêzên Sûriyeya Demokratîk ve hatim girtin. Li bajarê Cindirêsê li Efrînê îstîxbarata Tirkiyê MÎT'ê avêtiye ser du malên welatiyên Kurd du kes girtine. Li gorî Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê roja pêncşema derbas bûyî hejmarek endamên îstîxbarata Tirkiyê MÎT avêtine ser mala welatiyê Kurd Nûrî Izzet Erebo li nava bajarê Cindirêsê û mala Sibhî Mîro ku bi xwe xelkê gundê Tilsorê ye. Ew her du girtine. Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê dibêje, her du welatî ji bo cihekî nediyar hatine birin û heta niha kesek nizane çarenivîsa wan çi ye. Îro Wezîrê Derve yê Sûrî Feysel Miqdad bi serdaneke fermî diçe Iraqê û sibe li gel berpirsên bilind yên Iraqî dicive. Berdevkê Wezareta Derve ya Iraqê Ehmed Sehaf di daxuyaniyekê de got, Feysel Miqdad îro digihê Bexdadê, sibe jî li gel Serokkomarê Iraqê Abdulletîf Reşîd, Serokwezîr û Serokê Parlemana Iraqê dicive û pêwendiyên di navbera Şam û Bexdayê de gotûbêj dike. Serdana Feysel Miqdad piştî vegera Sûriyê ji bo Komkara Erebî tê ku dawiya meha derbasbûyî li Siûdiyê li Ceddê lûtkeya Erebî bi rê ve çû. Serokê Sûriyê jî Beşar el Esed piştî 12 salan di wê lûtkeyê de beşdar bûbû.